اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى إن إلى ربك الرجعى إن إلى ربك الرجعى. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، واجعلنا اللهم من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه، وأدخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. خوشک و برایên hêja، slavê Xwedê li we. Hûn bi xêr û xweşî hatin dersekî nû ji dersên eqîda îmanê ya Seydayê Ehmedê Xanî. Û ev dersa me jî ya 12 ye. Seydayê Ehmedê Xanî dest pê kir careke dî vegera bal sîfatên Xwedê Teala ve. Ew ê ku me nav lê kir, me gote we ku sîfatên meanî ne. Ku jê re tê gotin bingehê sîfat e. Ji ber wê yekê Seydayê Ehmedê Xanî ji me re got, sîfatê di seb'a ji bo Zul Celal, di seb'a yanî heft, sîfatê di seb'a ji bo Zul Celal, ji bo wî Xwedayê mezin, bizane heftin ey arifê pir kemal. Bizanibe ku heft sîfetin, jê re tê gotin sîfatên meanî li gorî mezhebê eş'eriye, bizanibe ey talibê ilm, ey mela, ey feqî, ew ê ku te arifekî kamilî. Û eger li bîra we bêjî, ez careke dî lo bi ecele dersa çû ji bên me bîra we, me jev re got, me got mezahibê ehl-u sunne wel cemae hemî jî muttefiqin ku sîfatên kemalê ji Xwedê Teala re ne û Xwedê Teala jî parastiye ji hemû sîfatên ku kêmasî di wa de ye. Û di wir de jî me ji we re da xuya kirin ku mezhebê ehlul hedîs, mezhebê ehlê etherê ku ji war tê gotin, sîfatên Xwedê Teala teqsîm dikin di teqsîma. Jê re tê gotin sîfatên zatî û sîfatên fi'lî. Sîfatên fi'lî eger li bîra we bê me jev re şirove kir, me got wek daketina Xwedê Teala di dawiya şevê de bo ezmanê dinyayê, çawa hedîsa Pêxember aleyhi selatu wesselam pê hatiye, yan jî îstîwaa Xwedê Teala li ser erş, er-Rehmanu alel-erşi istewa. Ev sîfatên fi'lî ne. Sîfatên zatî jî me got ehlê hedîsê ev sîfatên zatî jî teqsîm kirine bal di qisma. Sîfatên zatî me'newî û sîfatên zatî xeberî. Sîfatên zatî me'newî wekî heyata Xwedê Teala, wekî qudreta Xwedê Teala, wekî axiftina Xwedê Teala, wekî îrada Xwedê Teala. Sîfatên zatî ê xeberî. Wekî wecihê Xwedê Teala, wekî destê Xwedê Teala, wekî çavê Xwedê Teala û evna jî ayetên Qur'ana pîroz hemî jî me di dersa çû de anîne ziman. Me jev re got jî eger li bîra we bê, me got mezhebê ehlil hedîs di hundir wê ehlê sunnet û cemaetê de ne, îmanê tênin bi hemû sîfatên Xwedê Teala ê zatî û ê fi'lî û wan sîfata behweriyê bi hemika tênin bê îstisna madam ayet pê hatiye, madam hedîsa Pêxember eleyhi selatû weselam pê hatiye, wê fêm dikin jî li gorî fihmê ereba dema nuzûla Qur'ana pîroz lê keyfiyeta wê ne tefwîd dikin bal Xwedê Teala. Me jev re got jî ji ber ku zatê Xwedê Teala nayê naskirin, ji ber wê yekê jî keyfiyeta sîfatên Xwedê Teala nayê naskirin. Em wek beşer em zatê hevdu nas dikin, ji ber wê yekê jî em keyfiyeta sîfatê xwe nas dikin, ji ber ku em zatê xwe nas dikin. Ev mezhebê ewil bû eger li bîra we bê di mezhebê ehlul hedîs e ku bi çi rengî li sîfatên Xwedê Teala meyze dikin û teqsîma wan ji sîfata re. Mezhebê di dû eger li bîra we bê me got mezhebê eş'eriya ye di hindir wê ehlê sunnet û cemaetê de min ji we re got jî min got îmanê tênin bi nêzî 20 sîfat e ku î'tîbar dikin bingehê sîfatên kemalê ne ji Xwedê Teala re û wan sîfata jî ev 20 sîfat e teqsîm dikin li ser çar qisma. Qismê ewil ku jê re tê gotin sîfeta nefsî yan sîfeta wucûdî ew jî hebûna Xwedê Teala ye. Sîfetên beşê di duwa ku jê re tê gotin sîfatên selbî ew jî ew sîfatên ku Xwedê Teala tê parastin ji çend sîfatên ku kêmasî duwa de hene. Sîfatê qismê sisî ye û ew sîfatên meanî ne, demê ku Seydayê Ehmedê Xanî ji me re got, Sîfatê di seb'a ji bo Zulcelal bizane ku heft bizane heft in ey arifê pirkemal. Ew sîfatên hana jî Me hemê yanî qismek ji wana me şirove kirin di dersa xwe yê çû de, demê ku Seydayê Ehmedê Xanî ji me re got, Xweşî, şîn û zanîn û vîn û kelam, şîn heyata Xwedê Teala ye, xweşî, xweşî heyata Xwedê Teala ye, şîn qudreta Xwedê Teala ye, zanîn ilmê Xwedê Teala ye, vîn îrada Xwedê Teala ye, kelam axiftin e. Ev sîfatên hana qismek ji wana di dersa me yê çû de me anî ziman, xweşî, şîn û zanîn me anî ziman, ez bi ecele jî careke dî ji we re dubare dikim, xweşî ku heyata Xwedê Teala ye, jiyana Xwedê Teala ye, ew jî hatiye standin ji navê Xwedê Teala yê Husna El-Hey, Ev navek ji navê Xwedê Teala ye. Delîlê wê jî delîlekî neqlî ye ku em dijêre tê ku em dibêjin neqlî yan jî dijêre tê gotin sem'î, meqsed jê pê ew e Qur'ana pîroz gotiye yan hedîsa Pêxember eleyhî selatû weselam gotiye. Di meselên eqîdê de wextê ku behsa delîla dikin dibê delîlê vêna delîlekî sem'î ye, neqlî ye yan jî delîlekî eqlî ye. Delîlekî sem'î ye, delîlekî neqlî ye, meqsed pê jî ew e ku Qur'ana pîroz pê heye yan jî hedîsa Pêxember eleyhî selatû weselam pê heye. Delîlekî eqlî ye yanî li gorî aqil delîlek heye. Sîfeta heyata Xwedê Teala delîlê wê neqlî heye, ayeta Qur'ana pîroz dibêjê, Allahu la îlahe îlla huwel heyyul qeyyûm. Ev na delîlê heyat û jiyan û xweşiya Xwedê Teala ye, ayeta Qur'ana pîroz pê hatiye. Di eynê weqt de jî delîlekî xwe yê eqlî heye. Ev sîfeta xweşiyê ya ku Seydayê Ehmedê Xanî pê dest pê kir, eger hûn li pirtûkên musennifên ulema û ereba meyze bikin, Hûn ê bibînin ku vê sîfeta xweşiyê, jiyan, heyata Xwedê Teala texîr dikin, dihêlin sîfetê herî dalî. Ji bo çi dihêlin sîfeta herî talî? Ji bo xatirê ku ji te re bêjin delîlê wê yê eqlî çi ye? Madam Xwedê Teala qudreta wî heye, madam Xwedê Teala sem'î, dîtina wî heye, guhdarkirina wî heye, axiftina wî heye, îrad û meşîeta Xwedê Teala heye, mumkin nîne ev sifatên hane bi kesekî re, bi zatekî re hebin bêyî ku ew zatê hana jiyan dike. Yanî madam Xwedê Teala qudreta wî heye, madam Xwedê Teala îrada wî heye, demek esasen divê ku jiyana wî jî hebe heta ku ew qudret pê re hebe, heta ku ew îrada ha hebe. Fe ev sifeta xweşiyê bû ku sifeta heyatê ye. Xweşî şîn, şîn jî qudreta Xwedê Teala ye. Ew jî hatiye standin ji çend navên Xwedê Teala yî husna, eger li bîra we bê me got ji navên Xwedê Teala El-Qadir wel-Qedîr wel-Muqtedir. Ev sê navên Xwedê Teala ne ku îşaret dikin bal şîna Xwedê Teala, bal qudreta Xwedê Teala. Delîlê wê jî hem delîlekî sem'î ye, neqlî ye, hem delîlekî eqlî ye. Delîlê sem'î jî ew e, ayeta Qur'ana pîroz demê ku dibêjê, Înnellahe ala kulli şey'in qedîr, Xwedê Teala li ser her tiştî qadir e. Delîlê wê eqlî jî ew e ku ev kewnê hana li ber çava ye. Eger qudreta Xwedê Teala nebe, demek Xwedê Teala aciz e. Û eger Xwedê Teala aciz be, nikare xelqa vî kewnî bike. Û madam ev kewnê ha jî li ber çavê me ye, demek esasê wî qudreta wî heye. Ev delîlê wê eqlî ye. Hebûna vî kewnî delîl e li ser qudreta Xwedê Teala. Sifeta sisiye ku Seydayê Ehmedê Xanî anî ziman, xweşî, şîn û zanîn. Zanîn ilmê Xwedê Teala ye. Ew jî ji navê Xwedê Teala El-Elîm hatiye standin. Sifeteke zatî ye bo Xwedê Teala, bi wê sifetê her tişt ji Xwedê Teala re tê xuyakirin. Zanebûna Xwedê Teala ferqa wê ji zanebûna me beşera heye. Ji ber ku zanebûna Xwedê Teala ji Xwedê Teala re her tiştî dê xuyakirin. Ew tiştê ku wacib e wicûda wî ku zatê Xwedê Teala ye, Xwedê Teala zatê xwe nas dike, ne weke me em beşer em zatê Xwedê Teala nas nakin. Û tiştên mumkin ev kewnê hane ez û te em ji mumkînata ne di Xwedê Teala me jî nas dike. Wan tiştên mustehîl jî Xwedê Teala nas dike. Ew tiştê ku mumkin nîne ku çê bibin Xwedê Teala nas dike eger ew tiştên mustehîl ku çê bûba wê bi çi rengî çê wê Xwedê Teala îlmî wî digihê wê jî. Ew jî ayeta Qur'ana pîroz delîlê wê ye Demê ku Xwedê Teala behsa kafira dike, piştî wefata wan e, piştî mirina wan e, dibê welew ruddû le'adû lîma nuhû anh. Eger careke dî piştî mirina xwe vegerane heyatê û evna mustehîl e. Madam mirin çêbû, kes piştî mirina xwe navegerê heyatê. Welew ruddû eger careke dî zîvirîne heyatê û evna mustehîl e, tev li vê îstîhala xwe dibê le'adû lîma nuhû anh wê careke dî vegerin bo wî tiştê ku me men'a wa jê kiriye. Yanî wê careke dî kevine wan heramiya de ew ê ku men'a wa me ji wa kiriye. Ev sîfatên her sê ku me niha behs kirin bi kurtayî me şirove kir di dersa me yî çû de bû. Niha em dihatine sîfetekî nû demê ku Seydayê Ehmedê Xanî dibêjê û vîn. Vîn yanî îrade, yanî meşîet, yanî daxwaza Xwedê Teala. Ev da vîn sîfetekî ezelî ye û eger li bîra we bê gotina ku em bêjin ezelî yanî bê destpêk yanî kevn e bê destpêk. Me got zatê Xwedê Teala qedîm e yan jî ezelî ye yanî bê destpêk. Fe sîfeta vîna Xwedê Teala yanî daxwaza Xwedê Teala, meşîeta Xwedê Teala, îrada Xwedê Teala ezelî ye. Bê destpêk e, mulazimê zatê Xwedê Teala re ye. Di riya vê îradeha de, di riya vê vînê de Xwedê Teala hew tiştên mumkin îcad dike di vî ke hebûna wî çêdike. Eger em bêjin hebûn û nebûn, wicûd û edem du tiştên himberî hevdû ne. Her tiştekî ku hebûna wî hebê. Wê di riya îrada Xwedê Teala bê, wê di riya hebûna hebûna wî di riya vîna Xwedê Teala bê, di riya meşîeta Xwedê Teala bê. Û eger edem bê jî ew edembûna wî ne ji ber meşîeta Xwedê Teala pê ye, ji ber ku îrada Xwedê Teala pê ye, ji ber ku vîna Xwedê Teala pê ye. Delîlê wê jî delîlekî neqlî ye, ayeta Qur'ana pîroz ji me re dibêjê, behsa Xwedê Teala dike, Fe'alun lima yurîd, ew tiştê ku dixwazê, ew tiştê ku vîna wî pê heye, ew tiştê ku îrada wî pê heye, ew tiştê ku daxwaza wî, meşîeta wî pê heye, pê dike. Ew îrada Xwedê Teala, ew meşîeta Xwedê Teala, ew vîna Xwedê Teala ku Xwedê Teala tiştekî çêbike wek ew dixwaze, di dema ku ew dixwaze, bi sîfetê ku ew dixwaze. Xwedê Teala ew qerarê dide bi îrada xwe ku vî tiştê hana bi şev çêke yan bi roj çêke. Sîfetê wî na ew Xwedê Teala ew dihilbijêrê, ew îrada wî ye ku ez bi rengekî esmer bême çêkirin, bi rengekî spî bême çêkirin yan birayê mî însanî Ifrîqî bi rengê reş bê çêkirin. Bi îrada Xwedê Teala ye, bi daxwaza Xwedê Teala ye, bi vîna Xwedê Teala ye hebûna min li welatê xerbê bê yan li welatê şerqê bê. Ev bi îrada Xwedê Teala ye. Yan jî Xwedê Teala bi îrada xwe tiştekî hebûna wî çêdike li cihekî ne li cihekî dî. Wek xusûfa tavikê, wek xusûfa heyvê, Xwedê Teala biryar dide bi daxwaza wî ye, bi îrada wî ye, bi vîna wî ye ku ev tava hane, ev roja hane xusûf bike li Mekkehê meselen, ne li Rojava, ne li Bakurê Kurdistanê. Ev bi daxwazên Xwedê Teala ne. Ev îrade, ev meşîet, ev vîna Xwedê Teala teqsîm dibe li cem ulemaa li ser du qisma. Jê re tê gotin vîn û îrade û meşîa Xwedê Tealayî kewnî û meşîet û îrada Xwedê Tealayî şer'î. Ev tiştên ku şer'î ne îrada Xwedê Teala pê heye û tiştin hene kewnî ne ku îrada Xwedê Teala pê heye. Ferqa di navbeyna îrade û meşîet û vîna Xwedê Teala ya kewnî û di navbeyna îrade û meşîet û vîna Xwedê Teala ya şer'î di sê tişta de tê naskirin. Ya yekem di hebûna wî tiştî de ye. Ew tiştên ku îrada Xwedê Teala ya kewnî pê heye dibê bê. Madam Xwedê Teala îradekî kewnî bi tiştekî xwestiye ku çêbibe, ew tişt wê çêbibe, mumkin nîne ku tiştek pişiya wê îrada ha bisekine. Di îrada şer'î de Xwedê Teala tiştekî dixwaze lê ne lazim e ku bibe. Ne lazim e ku hebûna wî di vî kewnî de bibe. Îrada kewnî, Xwedê Teala ku tiştek xwest wê ew tişt bê meydanê, wê ew tişt bê wicûdê, ew tişt wê di vî kewnî de çêbibe, tiştek nîne ku himberî wê îrada Xwedê Teala bisekine. Lê ew tiştê ku Xwedê Teala bi îrada xwe û meşîet û vîna xwe yî şer'î dixwaze, ew tişt ne lazim e bê wicûdê. Wekî nimûne, Xwedê Teala dixwaze, îrada wî heye, meşîeta wî heye, vîna wî heye ku xelk îmanê bênin. Xelk îman anîn? Bersiv na. Hinek îman anîn, hinek kufr anîn. Îrada Xwedê Teala, daxwaza Xwedê Teala, vîn û meşîeta Xwedê Teala ku beşer îbadeta Xwedê Teala bikin. Gelo bû? Xelk îbadeta Xwedê Teala kir? Na. Qismekî îbadeta Xwedê Teala kir, qismek îbadeta Xwedê Teala nekir. Xwedê Teala îrada wî heye, daxwaz dike, murîd e ku xelk limêja bike. Gelo bû? Na nebû. Hineka kir, hineka nekir. Demek fariqê ewil di navbeyna îrade û meşîet û vîna Xwedê Teala ya kewnî û ya şer'î, ya kewnî eger Xwedê Teala tiştek xwest di ya kewnî de, ew tişt wê bibe mumkin nîne ku tiştek himberî wê bisekinê. Lê eger Xwedê Teala tiştek xwest bi îrada xwe yî şer'î, weke ku Xwedê Teala dixwaze ku xelk îbadeta wî bike, xelk behwermend be, xelk limêj bike, ne lazim e ku ew îrada hane bê wicûdê. Ferqa di duwa di mesela îrada kewnî û ya şer'î de, ku îrada şer'î her tim girêdayî ye bi wî tiştê ku Xwedê Teala jê hez dike. Di îrada kewnî de ne lazim e Xwedê Teala jê hez bike. Dibe ku Xwedê Teala tiştekî di vî kewnî de çêbike û jê hez neke jî, yan jî jê aciz e. Wekî nimûne kufr. Kufrbûn bi Xwedê Teala di vî kewnî de heye, di vê dinyayê de heye bi îrada Xwedê Tealayî kewnî. Û tevlû ku Xwedê Teala jî jê hez nake. Ayeta Qur'ana pîroz dibêje, În tekfurû, eger hûn kafir bibin, fe înnellaha xenîyyun ankum, eger hûn kafir bibin, Xwedê Teala ne muhtacê we ye. We la yerda li îbadihil kufr, tevlû ku Xwedê Teala jî ji îbadê xwe re naxwaze û ne razî ye ku kafir bibin. Lê tevlû wê jî kufr mewcûd e, hebûna wê îro di vî kewnî de heye. Çima? Ji ber ku bi îrada Xwedê Tealayî kewnî ye. Dizîbûn, derew, zina, ev heme ev kebairê hana di vî kewnî de hene bi îrada Xwedê Teala yay kewnî. Dibê ku Xwedê Teala jî hez bike û dibê ku Xwedê Teala jî hez neke. Lê ew tiştên ku bi îrada Xwedê Tealayî şer'î hene, divê Xwedê Teala jî hez bike. Yanî razîbûna Xwedê Teala tê de ye. Wekî nimûne, wekî limêjê. Limêj heye di vî kewnî de û Xwedê Teala jî jê hez dike. Xwedê Teala razî ye jî ku hûn limêja bikin. Wekî zekatê, wekî sedeqê, wekî alîkariyê, wekî edaletê, wekî wekheviyê, Di vî kewnî de hene û Xwedê Teala xwestiye ku hebin bi îrada xwe yî şer'î û Xwedê Teala jê hez dike. Fariqê sisiya, ev elametê ferqa di nabeyna îrada Xwedê Teala yî kewnî û îrada Xwedê Teala ya şer'î. Fariqê sisiya di wir de ku ew tiştên ku meqsûda Xwedê Teala jê çi ye. Di îrada Xwedê Teala ya şer'î de Xwedê Teala wî tiştî dixwaze ji bo zatê wê ne. Yanî Xwedê Teala limêjê dixwaze di vî kewnî de, zekatê dixwaze di vî kewnî de, di zatê wê de ji ber ku limêj qenc e. Lê bi îrada kewnî Xwedê Teala wî tiştî dixwaze ne ji ber ku ew tişt qenc e, dibe ku ew tişt xirab be, lê ji ber ku wan berjewendiyên ku li ser terettub dibin. Wekî nimûne mesela kufrê me anî ziman. Di mesela kufrê de ev kufra hana di vî kewnî de mewcûd e, heye bi îrada Xwedê Teala ya kewnî û Xwedê Teala jê hez nake. Çima heye? Bi sebebê wê berjewendiya ku li ser pişta wê siwar dibe ku xelk baş û nebaş jev bêne xuyakirin. Hebûna şeytan, hebûna îblîs di vî kewnî de Xwedê Teala jê hez nake, Xwedê Teala jê re nerazî ye, lê heye. Hebûna wî di vî kewnî de bi îrada Xwedê Teala ya şer'î ye. Çima? Ji bo xatirê wê berjewendiya ku li ser pişta wê tê siwarkirin ku ferqa kesên baş û nebaş, kesên xirab û kesên çak bê xuyakirin. Ev îrada hana goya ku bi eslê xwe li ser wê mesleheta ku li ser pişta wê siwar dibe, em heta gelek cara di jiyana xwe de jî em bi kar tênin. Wekî nimûne, Xwedê Teala zarokê we hemika biparêzê, sihet û selamet û qewetê bidê we înşeallah. Eger însanek Xwedê Teala îbtîlaa wî kir, kurî wî ne, em bêjin nexweşîk pê re çêbû, em bêjin wek nimûne nexweşiya xerxerîne. Nexweşiya xerxerîne normal textoriyê de gerek wî parçê ku ew nexweşî pê ket gerek bê jêkirin ji bo xatirê parastina beşên dî ji laş. Eger însanek kurê wî ev vê nexweşiyê ket, kurê xwe îsafî cem textor kir, bire xestê, bire misteşfê. Misteşfê jê re got gerek em tilha kurê te jêkin. Bes bibihûre wela kêrê me neman. Mişret ew tiştê ku em pê diqusênin nemaye. Divêt herê seydeliyê ji me re bikirê. Tê herê naçê. Bê goman tê herê. Gelo tu dixwazî? Tu bi kûjan îradê jî tu diçî? Tu bi wê îrada ku tê çê kêrê ênê ku bikeve nav destê textora de ku ling û dest û tilhê kurê te jêkin, bi îrada wê bercewendî û mesleheta ku li ser wê qusandinê wê sekinê ku parastina laşê kurê te tê kirin. Ulemaê me wextê ku behsa îrada kewnî û şer'î dikin, nimûna jêr tênin. Dibêjin, Dibê Ebû Bekir ê Sidîq îman aniye. Îmana Ebû Bekirê Sidîq bi îrada Xwedê Tealayî kewnî ye û bi îrada Xwedê Tealayî şer'î ye. Çima? Gotin ji ber ku bi îrada Xwedê Teala ya kewnî ye ji ber ku heqîqeten Ebû Bekirê Sidîq îman anî. Va waqi' bû, va heye di dinyayê de Ebû Bekirê Sidîq îman anî. Dêmek ev îrada Xwedê Tealayî kewnî ye. Û bi îrada Xwedê Tealayî şer'î ye ji ber ku Xwedê Teala hez dike û razî ye jî bi vê îmana Ebû Bekir. Di eynê weqt de dibê îmana Ebû Leheb, amê Pêxember eleyhî selatû weselam, ewa ku sûretê Qur'ana pîroz Tebbet yeda Ebî Leheb pê daketiye, dibê îmana Ebû Leheb bi çi rengî ye? Dibê bi îrada Xwedê Tealayî şer'î ye ne ya kewnî ye. Çima ne ya kewnî ye? Ê dibê ber ku esasen Ebû Leheb îman neaniye, fe ne ya kewnî ye. Lê bi îrada Xwedê Tealayî şer'î bû. Xwedê Teala dixwest ku îmanê bênê, lê îrada Xwedê Tealayî şer'î ne lazim e tehqîq bibê. Di eynê weqt de dibê kufra vêce, ya ewil îmana Ebû Leheb bû, ya duwa dibê vêce kufra bavê Leheb, Ebû Leheb, bi çi rengî bû? Ku bi îrada Xwedê Teala ya kewnî tenê bû. Çima? Ji ber ku waqi' bû. Ne bi îrada Xwedê Tealayî şer'î ye, ji ber ku Xwedê Teala ji kufrê hez nake. Ev bi vî rengî dê xuyakirin rengê îradê. Xweşî, şîn û zanîn û vîn, vîn me got îrade ye û kelam. Kelam axiftin e. Got Xwedê Teala mutekellim e, Xwedê Teala diaxivê. Sîfetekî zatî ye bo Xwedê Teala. Got Xwedê Teala li gorî mezhebê Ehlus Sunne wel Cemae beşê Ehlul Hedîs got dibêjin got Xwedê Teala diaxivê axiftinekî heqîqî dema got dixwazê bi rengê got dixwazê bi tiştê got dixwazê bi herf û deng. Bi herf û deng û ew deng jî ne wek dengê mexlûqata ye, bi tîp û deng û ew deng jî ne wek dengê mexlûqata ye. Delîlê van sîfeta hana jî ayetên Qur'ana pîroz in, Ve kellemallahu Mûsa teklîma yan jî behsa Mûsa dike, Ve lemma caa Mûsa limîqatîna ve kellemehu rabbuh. Yan jî ayeta Qur'ana pîroz Pêxember eleyhî selatû weselam re dibêje, Ve în ehedun minel muşrîkîne stecareke, eger yek ji wan kesên nemusulman, kesên kafir xwe dexîlî te kir, xwe xiste dexaletê te, hewar te kir, dibê feecirhu, wî qebûl bike. Çima? Heta yesme'e kelamallah, heta ku axiftinên Xwedê Teala guhdar bike, thumme eblighu me'mene. Fe evna delîl in ku Xwedê Teala diaxivê. Ez ê niha ji we re bêjim ku mezhebê Eşaîra dibêjin axiftin ne bi tîp û deng e. Mezhebê ewil, mezhebê ehlul hedîs, mezhebê ehlul eser dibê Xwedê Teala diaxivê axiftinekî heqîqî bi tiştê ku dixwazê, di dema ku dixwazê, bi rengê ku dixwazê, bi tîp û deng. Tu ji wa sual dikê tu dibê ev tîp û deng te ji ku dê anî? Dibê hedîsa Pêxember eleyhi selatû weselam heye. Ebû Seîdê Xudrî, sehabiyê Pêxember eleyhi selatû weselam, dibê Pêxember eleyhi selatû weselam gotiye dibê roja qiyametê Xwedê Teala dibêjê ya Adem wa Adem. Dibê Adem bersivê dibê dibê lebbeyke we se'deyk. Belê ey Xweda, dibê feyunadî bî sewtin, li vê hedîsê guhdar bikin, dibê dibakê bi deng, feyunadî bî sewtin ennellahe ye'muruke en texruce en tuxrice be'sen nar, Xwedê Teala emrê te dikê tu wê kesên xelkê cehnemê ne ji ummeta te ji zarokê te derxê. Fe ev hedîse hana sabit dike ku Xwedê Teala bi deng diaxivê. Ev sîfeta kelam sîfeta ku herî muşkîle di navbeyna musulmana de çêbû. Eger hûn di dîrokê jî ji we re melûm e, ji we re xuya ye, di dîrokê de bi sebebê vê sîfeta hana ka gelo Xwedê Teala diaxivê û bi çi rengî diaxivê û Quran kelamê Xwedê ye, gelo Quran mexlûq e, ne mexlûq e, ezelî ye, ne ezelî ye, kevn e, ne kevn e, Musîbet ne gelekî mezin hatine nav civaka musulmane ta derecekî gelek alimên musulman jiyana xwe ji dest dan bi sebebê vê meselehane. Eva ku di dîrokê de meşhûr e dibe mihneta Îmam Ehmed kurê Henbel. Ehmed kurê Henbel bi sebebê vê musîbeta hane îşkence û tezîb û hebs û zindan xwariye. Fe mezhebê ewil mezhebê Ehlul Hedîth dibê Xwedê Teala sîfeta axiftinê jê re heye, axiftina Xwedê Teala axiftinekî heqîqî ye ku Xwedê Teala diaxivê bi wî tiştê ku dixwazê, bi rengê ku dixwazê, di dema ku dixwazê, bi tîp û deng. Mezhebê di duwa ku mezhebê Eş'eriya ye. Mezhebê Eş'eriya dixwestin ku baz didin ji wan tiştên ku pirsgirêka çêdikin. Ji ber wê yekê axiftin gotin ku Xwedê Teala diaxivê. Lê ku mena axiftina Xwedê Teala ne bi wî rengê ku hûn şirove dikin. Gotin ku axiftin di rengê xwe hene. Axiftin heye ku mirov lefzekê bêjê, eva ku bi deng, wek niha ez diaxivim, deng ji devê min derdikeve bi tîp û deng û ku axiftinekî dî heye jê re tê gotin el-kelamun nefsî. Ew axiftina ku mirov di hindir wê xwe de diaxivê. Dibêjin ewa ku mirov bi devê xwe bi tîp û deng diaxivê, dibêjin evna mustehîl e li ser Xwedê Teala. Çima mustehîl e? Ê dibê ji ber ku ev deng, deng dernakeve îlle di riya huncurê de, di riya qirikê de û qirik gerek hawa derbas bibe, di riya hewayê de, di riya ziman li şikefta diranê devê te bikeve, lêvê te bêne herikandin, Heta ku deng derkevê. Fe wextê ku em bêjin Xwedê Teala diaxivê bi tîp û deng, dêmek em ê sabit bikin ku Xwedê Teala lêvî wî heye, Xwedê Teala zimanî wî heye, zimanî wî li şikefta devî wî dikevê, hewa derbas dibê, hewa tê girtin heta ku herf derdikevê. Fe ev ne mustehîl e li ser Xwedê Teala. Ê gona xwe axiftina di duwa çi ye? Axiftina di duwa ew kelama nefsî ye, ewa ku mirov di hindir wê xwe de diaxivê. We ji ku dê anî? Gotin ku delîlekî me di Qur'ana pîroz de heye. Ew delîlê wan a demê ku Xwedê Teala behsa Hezretê Yûsif dike. Çîroka Hezretê Yûsif li bîra we ye. Demê ku Birayên Yûsif çûne Misirê li cem Yûsif û daxwaza alîkariyê kirin. Wextê ku Yûsif tiştek xiste nav çuwalê wan genim de ku bê xuyakirin ku dizîk çêbûye, birayên Yûsif ji Yûsif re gotin eger dizî kiriye, birakî wîna berî wêna dizî kiriye, Qalû in yesriq feqed sereqe exun lehu min qebl. Eger dizî kiriye, birakê wî ne meqsed pê jê Yûsif berî niha dizî kiriye. Xwedê Teala dibêjê, Feeserraha Yûsufu fî nefsih. Yûsif di hindir wê xwe de ew veşart, welem yubdîha lehum û ew hişkere nekir ji wan re. Ewa ku Yûsif di hindir wê xwe de veşart û şanî wana nekir, ji wan re hişkere nekir, çi bû? Qale entum şerrun mekanen Wallahu a'lemu bima tasifun. Win pîstirîn kes in, win însan ne xirab in û Xwedê Teala alim e bi heqîqeta vê gotina ku win dibêjin. Ha ev gotina hana Hezretê Yûsif bi zimanê xwe negot, deng jê derneket ku civat guhdar bike. Hezretê Yûsif ev gotina ha di hêndir wê xwe de got û Xwedê Teala jê re got qale, got, navê gotinê li ser wê kiriye. Yan jî. Gotinekî Hezretê Umer heye, dibêje Kuntu qed zewwertu meqaleten fî nefsî, divê min di hundir wê xwe de gotinek hazir kiriye. Teban ev di heyata me de peyde dibe, yanî ez berî ku ez biaxivim, ez haziriya xwe dikim di navbeyna xwe û nefsa xwe de, ez hin gotin na, hin cumel na, ez gotinekê ji xwe re hazir dikim. Ha ewna dibêjin axiftin e. Fe mezhebê Eş'eriye dibê axiftina Xwedê Teala ew axiftina nefsî ye, ewa ku Xwedê Teala di hundirwê xwe de axiviye, fe Qur'ana pîroz kelamê Xwedê Teala a nefsî ye, ne ku Xwedê Teala pê axiviye. Xwedê Teala ev Qur'ana hane bi xistiye lewha mehfûz de, lewha mehfûz hatiye ku Hezretê Cibraîl ji lewha mehfûz rakiriye daxistiye ser Hezretê Pêxember eleyhî selatû weselam. Yan jî wextê ku dibêje wekellemallahu Mûsa teklîma, Xwedê Teala bi Hezretê Mûsa re axiviye, dibê ne ku Xwedê Teala bi deng û tîp pêr axiviye, dibê Xwedê Teala bi rengekî ew axiftin avêtiye dilê Hezretê Mûsa. Ev çîroka ku mezhebê Eşaîriya dibêjin rastî yanî li gorî nerîna min ne di cihê xwe de ye yanî. Taban hurmeta her nerînekê digirin lê di nerîna min de ne bi wî rengî ye, gerek ne bi wî rengî bê kirin. Ji ber ku ne her axiftinek gerek normal bi wî rengê ku tesewir kirin ku gorek qirik hebê, gerek ziman li şikefta dem bikevê, gerek lêv bêne herikandin, gerek hewa bê sekinandin heta deng derkevê. Pirsgirêk di ku dê de ye? Pirsgirêk ew e ku em zatê Xwedê Teala nas nakin û ez vê gotinê gelekî tikrar dikim. Di va qandersa de ez vê gotinê gelekî tikrar dikim. Ji ber ku em zatê Xwedê Teala nas nakin, mueked em heyet û keyfiyeta sîfeta Xwedê Teala nas nakin. Pirsgirêk cem Eş'eriya çi çêdibe? Zatê Xwedê Teala nas nakin dibe am nas nakin. Piştre tên wê sîfeta Xwedê Teala dirabin li gorî sîfeta me mexlûqa qiyas dikin. Me got Xwedê Teala destê wî heye lê destê Xwedê Teala ne wek destê me mexlûqa ye. Teyib destê Xwedê Teala çawa ye? Destê Xwedê Teala bi rengekî ye ku Xwedê Teala tenê dizanê ji ber ku em zatê Xwedê Teala nas nakin. Eger li bîra we bê min ji we re nimûnek anî. Min got wextê ku ez ji te re dibêjim ka destê te. Tu destê xwe nas dikî ji ber wê yekê tu destê xwe didê min. Û demê ku ez te re bêjim ka destê misîn bide min, tu destê misîn jî nas dikê û tu zanê ku destê misîn jî ne wek destê te ye, pênc tilih pê ve hene. Di eynê meselê de di axiftina Xwedê Teala, Xwedê Teala bi deng diaxivê, ne lazim e ku ji Xwedê Teala re wextê ku bi deng biaxivê ku ew jî weke me beşer e, gerek huncura wî hebe, gerek ziman jê re hebe, gerek zimanî wî bi vî rengê ku em diaxivin zimanê me li şikefta dira li devê me dikevê, lêvê me diherikin. Û hedîsên Pêxember eleyhî selatû weselam, ayetên Qur'ana pîroz ji me re didine diyarkirin ku hin tişt hene axiftine bêyî ku ziman hebe. Yanî ewa ku Eş'erî jê baz didin dibê em axiftina heqîqî ji Xwedê Teala re thabit nakin ji bo ku em wê sîfeta heyeta mexlûqa beşere em ji Xwedê Teala re thabit nekin. Ayetên Qur'ana pîroz hene, hedîsên Pêxember eleyhî selatû weselam hene didine diyarkirin ku hin tişt diaxiftine bêyî ku zimanê wan hebe, bêyî ku devê wan hebe, bêyî ku hewa derbas bibe. Ayeta Qur'ana pîroz wek delîl behsa însana dike roja qiyametê. Dibê yewme, roja qiyametê, yewme teşhedu aleyhim elsinetuhum we eydîhim we erculehum bima kanu ye'lemûn. Dê roja qiyametê zimanê we û destê we û lingê we û çermê we wê şehdebûnê bidê. Zimanê we şehdebûnê didê me fêm kir ziman huncura wî heye, ziman heye, wê lêv hene. Çerm wê çawa axivê? Dest wê çawa şehdebûnê bidê? Ling wê çawa şehdebûnê bidê? Bêgoman çermê te wê şehdebûnê bidê. Wê bêjê ya Rebî vî çermê hana, vî destê hana filan kar kir, filan kar kir, filan kar kir. Gelo tu fêm dikê ku ew çermê hana yan destê hana ew jî weke te devekî wî heye, zimanekî wî heye, hewa derbas dibe heta ku deng jê derkeve? Mutleqa ne lazim e. Hedîsa Pêxember eleyhî selatû weselam ya sehîh Pêxember digot, Înnî le'erîfu heceran bi Mekkete kâne yusellimu aley. Pêxember aleyhî selatu weselam dibêje, Ez berkekî nas dikim, ez kedirekî nas dikim li Mekka Mukerrem silav li min dikir. Silav li pêxember dikir digot ya pêxemberê Xwedê esselamu aleykum, esselamu aleykum ya pêxemberê Xwedê. Ew kevirê hana bi çi rengî bi pêxember re aleyhî selatu weselam re diştexilî? Gelo ew kevirê hana Ew jî devî wî hebû, ziman hebû, ziman li şikefta dev diket, hewa derbas dibû huncurê, bêguman ne rast e. Hedîsa sehîh ku xwarin di nav destê pêxember de eleyhi selatu weselam tesbîh dane. Gelo tesbîha wê xwarinê ewa di nav destê pêxember de eleyhi selatu weselam ku deng jê derketiye ew dengê hana ji ku dê derket? Ji lêv û ziman û hewa derbas bû. Bêguman ne bi wî rengî ye. Pêxember eleyhî selatu weselam hedîsa sehîh got Pêxember eleyhî selatu weselam li ser qurmê darekê xutbe dixwend. Wextê got minber ji Pêxember re eleyhî selatu weselam re çêkirin, îna ewil got Pêxember eleyhî selatu weselam terka qurmê darê kir û çû li ser minberê sekinî, qurmê darê giriye ye. Ew giriyê qurmê darê Bi çi rengî bû yanî bi rengekî ku lêvê wê hebûn, bi rengekî ku hewa derbas bû ew deng jê derdiket, heta ku Pêxember eleyhî selatû weselam li ser minbera xwe daketiye ew qurmê darê himbêz kiriye, hedîsa sehîh dibêjê Pêxember eleyhî selatû weselam ew qurmê darê sekinandiye wek ku çawa dayik zarokê xwe disekinêne. Gelo di vir de mirov wê fêm bike ku ev qurmê darê ziman jê re hebû, ew şikefta diran hebû, ziman lê diket, lêv jê re hebûn, hewa derbas dibû heta ku yanî hewa di qirikê de bê girtin ku deng derkeve. Bêguman ne bi vî rengî ye. Ji ber vê yekê yanî mezhebê ewil di nerîna min de rengekî rastir e ku dibêjin ku Xwedê Teala diaxivê, axiftinekî heqîqî bi rengê ku dixwazê, bi tiştê ku dixwazê, bi dema ku dixwazê, bi tîp û deng û ew deng ne lazim e wek dengê mexlûqa bê. Xweşî, şîn û zanîn û vîn û kelam, me ev me şirove kirin, bihîstin digel dîtinê bûn temam. Dîtina Xwedê Teala û guhdarkiriya Xwedê Teala evna li gel van sîfatên ku derbas bûn bûne temam yanî bûne heft sîfatên ku Xwedê Teala jê re hene. Ev sîfeta hana sîfeta dîtinê ku Xwedê Teala her tişt jê re tê xuyakirin. Sîfeta dengbûnê ku ji Xwedê Teala re her tişt tê xuyakirin. Delîlê wê na jî, delîlê wê ayeta Qur'ana pîroz e, demê ku ayet dibêjê, Qed semi'Allahu qewle elletî tucadiluke fî zewciha we teştekî ilallah wallahu yesme'u tehawurekuma innallahe semî'un basîr. Xwedê Teala deng dike û Xwedê Teala dibîne. Destpêka ayetê de jî Qed semi'Allah Xwedê Teala yanî guhdar kiriye. Di zimanê erebî de qed semi'a ev qed di zimanê erebî de jê re tê gotin litehqîq yanî muekked bi serê sedî sed Xwedê Teala guhdar kiriye. Gotina wê jinê wê pîreke ew pîrek jî Yanî pîrekeke sehabî bû di zemenê pêxember de eleyhi selatu weselam ku hat şîkayeta xwe li cem pêxember eleyhi selatu weselam kiriye. Ji adetê ereba tiştek hebû jê re digotin zîhar. Wextê ku zilam û pîreka xwe diketine qirika hev de ji bedêla ku pîreka xwe berdê digot tu li min heram bê, tu li ji min re weke pişta dayîka min bê. Ev jê re tê gotin zîhar, entî aleyye ke zehrî ummî. Zîhar ji gotina zehr tê, ji piştê tê. Entî aleyye ke zehrî ummî. Çawa pişta dayîka min li min heram e, tu jî wê li min heram î. Teban ev ne kînayet e li ser wê elaqeta hemîmî, li ser wê elaqeta di navbeyna jin û mêr de, ew elaqeta cinsî. Fe çawa dayîka min li min heram e, Tu jî li me heram bê wek pişta dayîka min. Ev ne rengek bû ji rengî uqûbetekê ku ereba dida jinê xwe. Fe ev ne hate cem pêxember eleyhî selatû weselam jineke, jina sehabîkî pêxember e, hatiye cem pêxember jê re gotiye ya Resûlê Xwedê zilamê min aciz bû ji min û ev gotina ha ji min re gotiye. Ka tu çi dibînî hela wê çi ye? Pêxember eleyhî selatû weselam bersiva wê daye jê re gotiye ez helê ji te re nabînim tu li vî însanî heram bûwe. Dil vî însanî ha heram bûwe. Careke dî ji pêxember re got, pêxember jê re got, hela te cem min nîne, dil vî însanî heram bûwe. Cara siya, cara çara û her hewldanê dike û ji pêxember re ya Resûlê Xwedê cara talî. Ji pêxember re rabû bi ewatifa lîstiye got ya Resûlê Xwedê ez jinekî feqîr im, zarokê min hene, eger ev zarokê hena min ji bavê wan re hiştin wê winda bin û eger ev zarokê ha bi min re man wê ji nêza bimirin. Pêxember her bersiva wê nadidê, dibê ez helê ji te re nabînim ille tu li vê heram bûwe. Destê xwe hîldaye û gotiye ya Rabbî ji min re helekê peyde bike. Yekser ayeta Qur'ana pîroz daketiye, Ayet vê dibêjê, Xwedê Teala guhdariya wê jinê kiriye, ewa go ya Muhammed nîqaşa te dikê, di gilhê zilamê xwe dikê, di wê pirsgirêka go navbeyna wê û zilamê wê de çêbûwe, Xwedê Teala di wê dan û standina te de ya Muhammed û wê jinikê jî guhdar kiriye, Xwedê Teala Semî'e, Besîre, guhdar dike, dibînê, Xwedê Teala jê re helek dîtiye go kefaret e. Fe evna Delîleke ku Xwedê Teala hem dîtina wî heye hem guhdarkirina wî heye. Di dawî de me li we dirêj kir, Seydayê Ehmedê Xanî dibêjê, Qedîm in wekî zat cumle sifat ne eynên di zatî ne ne xeyrî zat. Dibê ev sifatên heftî ku me behsa we ji te re kirin, qedîm in wekî cumle zat. Yanî çawa zatê Xwedê Teala qedîm e, bi me'na ezelî ye. Me ji destpêkê de ji ev re got, gotina ezelî yanî heye bê destpêk, destpêk jê re nîne. Ev sîfatên Xwedê Teala ew jî weke zatê Xwedê Teala ezelî ne, qedîm in, bê destpêk. Lê di eynê weqt de jî şaş nebe ev sîfatê hana ne eynê di zatî ne, yanî ev sîfet ne eynê zat in, yanî xwe basara Xwedê Teala, dîtina Xwedê Teala, vîna Xwedê Teala, xweşiya Xwedê Teala ne heqîqeta zatê Xwedê Teala ye û ne xeyrî zat. Ev pirsgirêkeke felsefî ye di navbeyna misilmana de ehlê sunnet û cemaetê û mu'teziliya de çêbû. Mu'tezilî dibêjin zatê Xwedê Teala qedîm e, ezelî ye. Wek ku ehlê sunnet dibêjin. Di eynê weqt de dibêjin ev sîfatên ku hûn behs dikin wextê ku hûn bêjin ew jî weke zatê Xwedê Teala qedîm in, ezelî ne, bêdestpêk in, dêmek eva bûne heşt qedîm. Yanî heşt Xweda. Madam Xwedê qedîm e û heft sîfatên ew jî qedîm in, heft sîfat û zatê Xwedê Teala eva bûne heşt û evna mustehîl e. Ji ber vê yekê jî Mu'tezîlî ev sîfatên Xwedê Teala hemî înkar kirin. Mezhebê Ehlû Sunnetî wel Cemae ji me re didiyane diyarkirin ku sîfet ne eynê mewsûf e. Ez murşid im, zatekî min heye, tu ji min re dibêjê tu mela yî. Melabûna min sîfeteke ji sîfatê min, lê melabûna min ne eynê zatê min e. Ne eynê zatê min e. Di eynê weqt de zatê Xwedê Teala û sîfatê wî ne, sîfatê wî ne ne xeyrî zat in. Yanî ez mela me, ez alim im, ez îro alim im. Demek li ser min re derbas bû, ez ne alim bûm, ez cahil bûm. Û dibê ku zemenek ser min de werê, ev melûmatê ha jî ji nav serê min de herin. Fe sîfeta melabûna min, sîfeta îlmê min bi min ve ne girêdayî ne. Lê ev sîfatê ku me ji te re behs kirin, ku qudreta Xwedê Teala ye, îrada Xwedê Teala ye, kelamê Xwedê Teala ye, guhdarkirina Xwedê Teala, dîtina Xwedê Teala ne eynê zatê Xwedê Teala ne, lê di eynî weqt de ne xeyrî zat in. Çi mena ne xeyrî zat in? Yanî ev sîfatê hane ji Xwedê Teala dûr nakevin, ji zatê Xwedê Teala dûr nakevin. Ne wek sîfeta îlmê min, sîfeta îlmê min sîfetekî hadith e. Ez duho ne alim bûm, ez îro alim im û dibe ku sibe ez ne alim bim. Lê sîfetên îlm ji Xwedê Teala re ne eynê zatê Xwedê Teala ye, lê di eynê weqt de tesewwur nabê îlm bêyî ku zatek hebê. Fe îlmê Xwedê Teala girêdayî zatê Xwedê Teala ye, lê di eynê weqt de fêm bike ku îlm ne eynê zatê Xwedê Teala ye. Hêvîdar im me dirêj kir jî yanî ku ev meselê hana hatibine wadihkirin. Ji Xwedê Teala dixwazim ku yanî îlmekî bidê me, zanakbûnekê bidê me. Xwedê Teala me ji bereket û xêra ilm mehrûm neke înşeallah. Xwedê Teala rehma xwe li seyda û melayê me jî bike. Hewl dan ku bi rengekî ji renga yanî van meselê hana bidine xuyakirin û ji ber ku di demna de ev meselê hana cihê nîqaşê bûn ji ber wê yekê yanî anîne ziman. Me jî tewesû tê de nekir, me gelkî berfire nekiriye. Em me hewl da ku melûme. Yanî wesatî bê her kes karibê li me guhdar bike ji ber ku dibê ku gelek dost û hevalên ku li me guhdar dikin yanî seqfê melûmatê wane ne ew melûmatê bilind bin fe me bi rengekî ku me hewl da ku em bi rengekî yanî mistewakî ku her kes karibê ji me fêm bike fe eger min tiştekî baş kiribê ev fedlê Xwedê Teala ye û eger kêmasî bê ev na ji zatê min e. Heta çarşembekî dî bimêne di emanetê Xwedê de. Esselamu aleykum we rehmetullahî we berekatuh.